Tehlbûna koçberiyê nebû astengiyek li pêşiya keça Serêkaniya dagirkirî Beyan Wehbî ya 15 salî. Terzî wê, wêrankirina mal û koçberkirina bi darê zorê, hêz dayê ku kêrhateya xwe ya wênexêziyê bi riya derxistina rûyê dagirkerî û wêrankeriyê xwe pêş bixe. Beyan di 4 saliya xwe de bi alîkariya dayika xwe fêrî wênexêziyê bû. Piştî koçberiya wê ji Serêkaniyê dibi çadireke koçberiyê de li kampa Serêkaniyê bi vîneke xurt û hêviya vegerê beşdarî pêşangehan dibe. Tevî derfetên kêm yên di nava destê wê de lê dikare hemû cûreyên wênexêziyê bi awayekî xweşik çêbike. هلا التهجير أثر علينا وأثر على نفسيتنا أكيد، وأنا حبيت إني أرسم عن طريق رسمي. Koçberî bandoreke mezin li ser me û derûniya me kir. Min xwest ku di riya wênexêziyê re peyamekê bidim cîhanê. Wêneyên min peyamên diyar kirin. Yek ji wan peyaman vegera Serêkaniyê ye. Ji ber ku Serêkaniyê tu gunehê wê tune bû. Tevlî wilo jî wê wêran kirin. العودة لراس العين وإنه السريكانية هي ما كان لها ذنب، مع هيك هن خربوها ودمروها. Dayika Beyan yekane piştgir û mamosteya wê ye. Ji ber ku wê hunerên bedew xwendiye û soz daye ku wê jî hatiyê li cem keça xwe jî pêş bixe. على ايامنا ما كان في هداك الدعم، ما قدرنا نوصل. Di wextê me de ew piştgiriya zêde tune bû. Me nikarîbû em bigihên tiştê ku em dixwazin. Min ev kêrhat li cem keça xwe dît û min xwest ku ez piştgiriyê bidim wê û li pêş bixim. Dema ku em li bajarê xwe bûn, rewş pir baş bû. Min karîbû alîkariyeke baş bida wê. Lê piştî koçberiyê rewş ne baş bû. صار الوضع كتير سيء، يعني ما عاد فيني اقدم لها هداك الدعم اللي كتير. Beyan dixwaze bi riya wênexêziyên xwe bigihê asta cîhanî. Gelek zarokên mîna wê hene yên ku nû dest bi kêrhateyên xwe dikin. Hewcedariya wan bi piştgiriyê heye da ku bigihêjin xewnên xwe.